Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan dibêje eger rêveberiya nû ya Şamê pirsa YPG û HSD û hêzên çekdarî yên Kurdan çareser bike, pêwîst nake Tirkiye êriş bike. Fidan di hevpeyvîneke xwe de got, Tu sedemek, tu sebebek tune ye ku wan neçar bike ku li Sûriyê êrişî hêzên Kurdî bikin. Eger, yanî şertekî datîne, berpirsên Sûriya nû bi riyeke rast wan grûpan hel bikin ku li cem Enqerê terorîst in. Fîdan got, Niha desthilatdariyeke nû li Sûriyê heye û hebûna wan grûpan Şamê jî dilgiran dike. Rawêjkarê Nemsa Karl Neymar got rewşa aloz niha li bakurê Sûriyê girêdayî şerê li dijî PKK ye û diyar kir ku şervanên Kurd mil bi mil bi hêzên Amerîkî re li dijî şa DAIŞ'ê şer kirine. Rawêjkarê Nemsa dibêje ku Te cihên aram be, cihê ku lê aram be, xelk berê xwe dide wê derê û xwest ku piştgiriya pêvajoya vegera penaberên Sûrî jî were kirin. Ji aliyekî ve peywendiya xwe bi şerê dijî rêxistina terorê PKK'ê heye, li aliyekî din çend milîsên Kurd jî mil bi milê Amerîkiyan li dijî DAIŞ'ê şer kirin. Wateya vê jî ew e ku niha rewşeke hestiyar li meydanê ye. Di heman demê de gelek beşên Sûriyê hene ku berî niha aram û ewle bûn. Wê yekê bîne bîra xwe. Ku dema şerê Îsraîlê li dijî Hizbullahê, penaberên Libnanî û Sûrî ji Libnanê çûne Sûriyê, ji ber ku Sûriye ji Libnanê selamettir bû. Wateya wê jî ew e ku pêwîstiya te bi nerîneke giştî ye ji bo rewşê, divê tu bizanibî ku li ku derê selamet e da ku bikaribî xelkê vegerînî wê derê. Niha her tişt li gor dilan e. Li gor nerîna min, Girîng e ew yek bê gotin, her wiha pêwîst e bibînin ta çi radeyekê hemahengî bi desthilatdarên nû yên Sûriyê re heye. Li vir hevpeymanên balkêş jî çêdibin. Ev tenê pêvajoyek e, lê tiştê girîng ew e ku ew Sûriyên ku dixwazin vegerin weke ku di salên borî de hebû bi awayekî çalak piştevaniya wan were kirin ji bo ku vegerin. دەبێت سەبارەت بە سووریا پرسیاری لێ بکەم. ئاگادارن تورکیا هەڕەشەی هێرشکردن بۆ سەر کورد دەکات لە سووریا، هەڵوێستی ئێوە چیە؟ دەمەوێت بزانم. هەروەها بەڕێزتان گوتتان ئێوە نوێنەرایەتی سەرۆک ماکرۆن دەکەن ئەمڕۆ لێرە. ئەگەر سەرۆک ماکرۆن لێرە بوایە باسی مافی کوردی دەکرد. ئایا ئێوە لە کۆبوونەوەکان باسی کورد دەکەن؟ Ich habe gestern schon dazu Stellung genommen auf Ihre Frage und wiederhole die Antwort von gestern nochmal. Min duh bersiva vê pirsê dabû û ez ê dubare bikim. Baş e ku Esed rûxiya, ji ber ku êrîşî hejmareke zêde ya welatiyên xwe dikir û ew dikuştin û îşkence dikirin. Niha derfeta jiyana aram heye ji bo pêkhateyên cuda yên niştecîhan, komeleyên olî yên cuda, derfet heye ku sîstemeke ku tê de yasa, demokrasî û jiyana hevbeş di navbera beşên cuda yên niştecîhan de pêk were. Ji ber vê yekê em hest bi kêfxweşiyê dikin. Ji Brukselê peyamnêra me Ala Şalî li gel min e. Ala dema te xweş be bi xêr hatî. Çawa behsa Sûriyê kirin welatên Ewropî, berpirsên Ewropî? دڵبەخوێن ئەمە پرسیارێکی گرینگە من دەمەوێت بۆ کوردانی ڕۆژئاوای کوردستان کە ئێستا گوێیان لە ئێمەیە ئەم قسەیان بۆ بکەم زۆر زۆر گرینگە. بەڵێ یەکێ لە پرسە گرنگەکان، یەکێ لە مژارە گرنگەکانی کۆبوونەوەی لوتکەی یەکێتی ئەوروپا ئەمڕۆ پرسی سووریا بوو، بەڵام ڕووداو، ڕووداو بە ڕاستی پرسیاری ڕۆژئاوای کوردستانی کە پرسیاری سووریای هێنایە کایە، پرسیاری کوردی ڕۆژئاوای کوردستانی کرد لە سەرۆک و سەرکردەکانی جیهان. من پرسیارم لە هەموویان کرد سەبارەت بەو هەڕەشانەی کە ئێستا تورکیا دەیکاتە سەر کورد لە سووریا، سەبارەت بە پرسی سووریا، سەبارەت بە داهاتووی سووریا. ئەوەی زۆر گرنگە ئاماژەی پێ بدەم ئەوەیە کە یەکێتی ئەوروپا دەیەوێت پێگەی خۆی بەهێز بکات لە سووریا، دەیەوێت و هەموو کەناڵەکانی گفتوگۆیان کارا کردووە بۆیە بتوانن گفتوگۆ لەگەڵ هەتەشە بکەن، بۆیە بتوانن حکومەتێکی حکومەتێکی داهاتوو بۆ سووریا وا دابمەزرێن کە هەموو پێکهاتەکان مافیان پارێزراو بێ. ئەوەی کە ڕووداو زانیوێتی ئەوەیە کە وتەبێژی سەرۆکی وتەبێژی کۆمیسیۆنی یەکێتی ئەوروپا بە ڕووداوی گوت گوتی سەرۆکی کۆمیسیۆن کە سەردانی تورکیای کرد لەگەڵ سەرۆکی تورکیا کۆبوونەوە گفتوگۆیان کرد زۆر بە باشی و بە وردی بۆی ڕوون کردبۆوە کە هەموو کوردی ڕۆژئاوا پەکەکە نین و دەبێت بە وردی مامەڵە لەگەڵ ئەو دۆخە بکەن دۆخەکە ئاڵۆزتر نەبێت و خراپتری لێ نەیە بەڵکو دۆخەکە. هێور بکرێتەوە بۆیە بتوانن کە کوردیش بەشدار بێت لە پرۆسەی سیاسەتی سیاسی داهاتووی سووریا. مژار گەرمن لێرە باسی سووریا شت زۆرە بەڵام ڕەنگە ئێوە کاتتان نەبێ دڵ بەخوێن. ئالا زۆر سپاس بێگومان di bultenên bê de jî em ê li gel te bin tu li cihekî gelekî gelekî girîngî Ala Şalî ji paytexta Yekîtiya Ewropa ji Bruksel.